Ev xanî zêdegavî biryara reqem 5 ya Berlemanê Kurdistanê wazih e wextê biryar derkeftî lijnek hingî ji Meclis Wizara hat sala 2002 ew qirara derkeft lijnek ji Meclis Wizara hat li Duhokê wesle birîn me digotê wesla 120 dînarê ew 120 dînarê Swîsrê ew jûret keşif bûn. Bo mavê saleke her 2002 heta 2003 wesle hatine birîn ed qirarê de ya wazih hatî dibêje xaniyê berî 2000. Ew xaniye hatiye avakirin berî 2000 ew bi tenê dêne tapo kirin. Êd piştî 2000 heta nûke çû qirar û çû telîmat bo me nehatîne. Ew xanî dî carek em jî intîzar hindî ne tiştekî nû bo me bê. Telîmata qirarek bo wan êd piştî 2000. Ew êd berî 2000 ev şurût û telîmat jê bigirin ew bi tenê dêne tapo kirin. Her tasmîmek bête danan gelek bê gelek tişta li berçav wergirî xedemata çîş canibê rêka bit yan medaris bin yan merakizê sehî bin yan keskatî bit ev xira dûf meyarê duweliyê tên bêt berçav bêne wergirtin. Ew master plana et wextî de hatiye danan ji qîbelê şerîka Almanî teqrîben bi tirş hezar xaniye bêt me xirab kirbana dikevine xedemata. Ev tasmîma noke hatiye danan ya hatiye rast vekirin gelek nêzîkî waqi'ê gije beraye. Teqrîben ji mecmu'ê wan hezar xaniye nêzîkî 400 xaniye bi tenê êtmayîn bêt bêne xirab kirin.